Her du hunermendên genc ên rojavê Tirkiyê. Me biryar da. Ez û mamosta Hekara bûyn vekirina gelek yekê bi navê Van Gogh da pitir bişên xizmeta hunerê kurdî bikeyn û hunerê xwe berçav keyn bo xelkekî pitir fêrî tabloyê me yê kurdî bin û şûlê me yê hunerî bin. Ev geleriya he gelek hunermendî dî li dev me bi xwe tê vekar dikin û em tabloyê wan bo nemayiş dikeyn û bo difiroşîn dema wan dikeyn û ez şên bêjim heta ev geleriya bûye cihek êdî û bûye mala hunermend û hunermend tê ve xwe dibînin û me gelek kesan hebûn gelek hunermend hebûn taqet û şiyonê wan gelek bûn bes çû demê tu wisa nebûn çû cihê tu wisa nebûn yanî bimne rêgek bigehne armancê xwe ez şên bêjim heta ev geleriya he Bo rêkek bo bigehne armancê xwe û karên wê tunerî em nîşa xelkekî bideyn û pitir xelk bibînîtin û û pitir em şên bêjme te pitir bişên ev karên me yê di kurdiyê şêwekarî em nîşa xelkê di biyanî bideyn û ev gelerî he yanî seredana me gelek tê tekirin weko xelkê di biyanî seredana vêrê dikin. Ez şên bêjme te vêrê bûye cihê baprisqekî bû me Tablo 100 dolar heta 3000 dolar li virê hatiye firotin. Ev tablo 3000 dolar me çêkirî me bû senterekî çêkiribû bi stylê pop art. Û demê şûlkirina va tablo hindek tablo ji wa du roja xilas bin hindek ji wa tablo isbu'eka şûlî pê divit. Yanî dîv telebî dimînît dîv hecmê tabloyê dimînîtin ku hecmê wê çend e û çi keriste bête karînan û çi stylê hunerî divêtin. Di nava vê galeriyê de me gelek staylên tabloya hene, staylên pop art, herwesa kolajî, herwesa abstract, medresên siryalî, tek'îbî. Gelek qutabxana de em kar dikin karê hunerî di nav van qutabxanên jêgirtî de em hindek hizirên xwe digel wana têkel dikin em karekê hunerî jê dertêxîn. Ez eglebe ser karê installation kar dikim di nava sosyal medya xwe jî de belave dikim. Taban bînereke baş jî di wî karî têtin ew ê em dikin bi rêkeka karîger ku bînerek şêtin temaşeyê me biketin bi rêka wî bînerî em şên tabloyên xwe bifiroşîn. Min di nava sosyal medyayê de temaşe kir bi ser kirê valahiyeka heye di hunerê kurdî de. Min fer dît ku ez hindek karên installation û bi karîger bin bo hindek komedyen ya Çêkem wek Xabî ku ekontê wî digihîte 78 milyon bînera di nava de. Min tabloya wî bi şêwazekê ciyawaz dirust kir ku ewî jî dît û destxweşî li min kir di nava ekontê xwe de belave kir. Her wesa vê dîmahiyê di arêşeka di nava rexê rojhelatî hate dirustkirin. Ew jî Jîna Emînî min tabloya wê dirust kir. Bînerê wî jî gehişte teqrîben 6 milyon û 900 hezar û heta nûke jî berdewam diçîtin. Di vê re de bûme çi ya giring e peyama hunerî ku em gehînîn. Di nava vê galeriyê jî de nizîkî 200 tabloya di nav de hene û ji bilî wan ew ê hatîne firotin ji mayê du sala de. Û berdewam jî em tabloyên xwe difiroşîn û berdewam jî em kar ser hunerê installation kar dikin û her hunerekî dî jî hebîtin di nava wê de em şên dihatiyekî dest xwe vebînin û her wesa bînerekî jî çi derveyê welat bît çi li vêrê jî bîtin û her wesa tabloyên me bo derveyê welat jî me gelek firotîne û heta nûke jî daxwazî li ser hene em daxwaziyê di wana bo cibecê dikin û bi wana dirust dikin û bi wana firê dikin. Ez di nava 12 pêşangehên hevpişik beşdar bûme, her wesa pêşangeheka nîvdewletî li Duhokê, Galeriya Duhokê de ez beşdar bûme. Her wesa jî. Min ber e ku hindek pêşangehên ji derve jî de beşdar bim ku rêk bihête dan û destîvî bête welgirtin ku em jî şên tabloyên xwe berev her welatekî bibeyn û nimayîş bikeyn.